Cixara wê porê xwe kur kiriye, Pantorê xwe yê reş dîsa li xwe kiriye. Sîmir Rûdan ew muzîkjenek e ku xwe daye muzîka kurdî. Tevî temenê xwe yê ciwan ew bi awayekî profesyonel karê muzîkê dike û bi albûmên xwe yên bedew ew guhdarvanên xwe sermest dike. Sîmir Rûdan bi eslê xwe ji Cizîrê ye û li Stenbolê karê mamostetiyê dike. Ji bilî karê mamostetiyê bi karê muzîkê ve jî mijûl e û tevî enstrûmanên rojavayî ew rengekî cuda dide muzîka xwe. Ew şêweyeke nû dide muzîka nûjen ya kurdî. Sîmir dibêje ew ji bo demeke dirêj dixwaze di qada muzîkê de kar bike û berheman pêk bîne. Ji xwe di albûmên xwe de jî vê yekê diyar dike. Vêga werin em guh bidin muzîkjenê me yê hêja û çîroka jiyana wî ji wî bi xwe bibihîzin. Ez ji xelkê Cizîrê me. Cizîrê ez hatime dinê û wir mezin bûme. 5 salin ez li Stenbolê dijîm. Ez heta niha du albûmê min ê muzîkê hene. Albûma min ya pêşiyê bi navê Bi Çîrokî sala 2013 an derket. Albûma min ya duyem jî bi navê Kevî beriya niha şeş heft mehan derket beriya koronayê. Ez li Stenbolê karê mamostetiyê ve dikim şêlkê ve mamostetiya rêberiyê dikim şêlkê ve jî karê xwe yê muzîkê ez didomînim. Muzîka min exleb stranê xwe, gotinê xwe, muzîka xwe ez bi xwe çêdikim. Gotin exleb kurdî ne. Tebî ji aliyê şêwazê ve hinekî şêwazên rojavayî ez zêdetir bi kar tînim. Muzîk û gotinên berhemên wî aîdê wî bi xwe ne û ew di vî warî de kesekî çalak û berhemdêr e. Ji bo stranên xwe yên bêhempa ew vîdyoklîban jî çêdike. Weke stranên wî, klîbên wî jî nûjen in û ji derveyî rêzê ne. Di vî warî de ew berhemên pêşeng pêk tîne. Weke ku ji bo klîbeke xwe vîdyo anîmasyon çêkiriye. Me xwest bizanibin gelo wek hunermendekî kurd di jiyana xwe ya muzîkê de ew rastî hin astengiyan tê an na. Em astengî ji aliyê ew kê ve heye. Em muzîkê çêdikin, em wê muzîkê divê hinek qenalê me hebin, hinek rê û rêbazê me hebin belku em bigihîjînin mirovan muzîka xwe. Ama ev rê û rêbazê me jî ez dibêjim kêm in, kêm dibin. Em bêjî qenal menal mesela piçikî kêm hene ji aliyê çapemeniyê ve û kê ve. Wek din dema ku pirsgirêkên polîtîk hebin Zêde xwedîderketin çênabe ji bo hunerî, afirandin jî kêm dibin. Ez wisa difikirim, yanî tişta herî girîng tiştên çareserkirina ez tiştê wisa ne, girêdayiyê hev in. Niha motîvasyon zehf kêm e. Mesela ez bêjim cem hunermenda an jî muzîkjena motîvasyon kêm dibe. Yanî ez behsa muzîkê bikim, muzîk tiştek zehf zehf maliyeta wê gelk e yanî. Yanî ez bawer nakim muzîkjenek kurd niha bikaribe debara xwe bi muzîkê bike. Ne mimkün e tiştek wisa. Were min delalê tu çima destê xwe Direvînî ji destê min Qey min çi ji te kiriye Qey min ji te gelek hez kiriye. Ew hem bi dengê xwe yê xweş û hem jî bi stranên xwe yên ciwan ji niha de ketiye dilê guhdarvanên xwe. Bikaranîna amûrên rojava û rojhilat nîşaneya temenê muzîka wî ye ku dê ew dûv û dirêj be. Ya ji me re jî dimîne ew e ku em guh bidin vî dengê biriqî û delal. Hêja Bawdo. Rûdaw, Stenbol. Bedewekê bêriya xwe kiribû. Ji ber vê yekê ew jî ketibû pay dilê xwe.